Ceng her bo belatên xerab bi ser mirovan de tîne. Ji ber ku cengawarên dagirker, ava û amûrên xerab bi kar tînin. DAIŞ li her deverekê ku dagir kiriye, mirin belavkirine. Herwiha, mirina paşwext jî durist kirine. Dibe ku qurbaniyên vê mirina paşwext, leşker be, sivîl be, an jî ajal be. Bi hezaran mayîn ji bermahiyên DAIŞ li deverên rizgarkirî û bi taybet li gund û zeviyan peyda dibin. Lewra, xelkên deverên rizgarkirî di metirsiyê de dijîn, wek deverên minbic, gundewarê serêkaniyê, hol, sluk, şiddadê û çiyayê kezwanan û hin deverên dîtir. Herwiha gelek qurbanî hatine tomarkirin ji ber teqîna mayînan. Belavbûna mayînan krîzên paşwext di civakê de durist dike û metirsiyê li ser jiyana xelkê peyda dike. Di rojên dawî de li bajarê serêkaniyê, rêxistina rojava ji bo kontrolkirina mayînan dest bi karê xwe kiriye û bargehek xwe li bajêr vekir. Herwiha ew xwe didin nasîn wek rêxistinek ser bi xwe li gor bingeh û têgînên girêbesta civakî ya rêveberiya xwe ser ji bo parastina sivîlan kar dikin. Ev rêxistin li ser destên rêxistinên navdewletî ji bo kontrolkirina mayînan hatine rahênandin. Herwiha ev rêxistin di rojên dawî de dest bi lêgerîn û kontrolkirina mayînan kiriye, tanha bi hezaran mayîn danehev.